شەمدین نێچیروانێکی 18 ساڵی پر چەلەنگ و ژێهاتی هەر سبە بتیرێ ژارۆژێرە دچوو بەر قەراغ و چڤاکێ چەمێ فوراتێ نێچیرا خۆ دکرد تا دانەپەزە تێرەک ماسی دگرت و دڤەگەرا چوو بازارێ ماسیە خۆ دفرۆتن و دڤەگەرا مالێ پەرێ ماسیە ددانە پیرە دیاخوا رۆکێ شەمدین چوو نێچیراخوا ژێ بانگا سبێڤە تا ئێڤاری ji reqeke çermî pêve negirt şemdîn ji bêhna teng reqa xwe çermî bir û avê te qurçikeke malê pîra diya şemdîn her sibeh ji xew şiyar dibû gava mala wê maliştî û şiştî û veşiştiye û merşikeke nû li ser kulînê re xistiye rebenê dima bihetî pîrê sûnd xwar got vê ez nas bikim bê ev kî ye مالام پاقشتکی بشەv pîrê xwe razand û dibin çavara noba xwe kişand hêwilo piştî nîvê şevê meyzan gava qîzeke bedew ji pişta reqê derket û dest paqijiyê kir diya şemdîn nemerdî nekir û bi lez xwe avête qîzê û gotê ya şemdînî qîzê got erê ez ya şemdînim pîrê ew qîz li kurê xwe şemdîn mehr kir basimbarê roja spehî û xweşikbûnê bûka pîrê bi nav û deng bû li bajar tevî ta giha kurê mîr ji rexekî dîve kurê pîrê têr xwar ji ber wa merşik û berê gojina wî didanê de û ji ber va tişta kurê mîr çavê xwe berda jina şemdîn û bi lez qasidekirê kir apayî şemdîn şemdîn hate oda kurê mîr û piştî silavê kurê mîr got kurê pîrê şemdîn got çi ye ez benî kurê mîr got heyra ez ê sê tişta ji te bixwazim heger ew pêk neyên ez ê jina te ji te bistînim şemdîn bi tirs got bêje mîrêm kurê mîr got daxwaza ewil divê tu weşîk tirî bênê xelkê bajar tev jê bixwin û xilas nebe here heta sibe nîro bi te re ye belengazê şemdîn bi dilekî kul vegera ba pîreka xwe û jê re tiştê bûyî got pîreka wî got nexeme sibe dereng here ser cemê feratê wê weşîk tirî li wir be weşiyê tirî bîne û bibe ji kurê mîr re şemdîn roja dî dereng çû ber çemê furatê weşiyê tirî anî û bira oda kurê mîr xelkê bajêr tev lêbûne kom nikarîbûn wî weşiyê tirî xilas bikin kurê mîr got ev yek çû ya diduwa divê tê berikekê bênê oda min tevî bigire ji her çar rexave şemdîn carek din dilbikul çû malê û ji jina xwe re serpêhatî tev got jina wî got nexeme sibe dîse dereng here ser cemê ferat tê berekê bibînî şemdîn sibihî bi lez çû ser cemê ferat bera xwe bir û çû lê oda kurê mîr re xist oda wî tev de girt ji her çar layeve kurê mîr got heyra te ev daxwazî jî pêk anî û me daxwaziyek ger tu pêk bênî jina te me ji te re kurê pîrê got bêje ez benî kurê mîr got divê tu zarokekê di pêçekê de bênê dikarîbe biaxive şemdîn dîse dilbikul û xemgîn çû malê û ji jina xwe re got pîreka wî got sibihî dereng here ber çemê ferat tê zarokekê bibînî rajiyê û here oda mîr şemdîn roja dî dereng çû ser çemê feratê û zarok dît ew pêçek bire oda kurê mîr û birê de şemdîn ji leza li kevirekî tirpilî zarokê got
هەڵە هەڵە خالۆ. شەمدین بووی دەنگیرە بهناوی فەڕە بوو و بەرێ خۆدا ئۆردا گورێ میر و زارۆک دانی پێشی. گورێ میر گۆکوڕۆ زارۆک بەرسف نەدا. جارێک دن گۆکوڕۆ دیسە زارۆک بەرسف نەدا. گورێ میر گەلێکی قەحری و راشتە شوورێ خوا ji bo Şemdîn bigurênî. Rabû paşmêrê wî ê zana gomîrê min qewlê pêxember sisêne. Gurê mîr şûrê xwe li malika wê vegerand û got kuro zaroka pêçekê got kulla bavê kuro. Kulek hatî ji jora li bin çengê mîr da hawîr dora. Heqê te li jara çi ye tu ji nê wa ji wan bistînî bi kotek û zora. Gurê mîr di cih de xwe avête Şemdîn û got ez di bextê te de tu di bextê Xwedê de tê meefûkî. Min çû deştê dê û bavê min û we çûn bihiştê.